Nahiya Şêladizê û deverên dewrûber cihekê befrîn û sar û sir e. Hebûna şer û aloziya li vî sinorî rewşeke neseqamgîr dirust kiriye. Dever dorpêç bûye û gund çol bûyne û bêkarî zor bûye. Projeyê pêşewa bi hemahengî digel dezgehê bexşîn e bi niyaz bûn bireka gaza spî wekû harîkarî bigehîne xelkê pêtivî û kêmderametê vê deverê. Lê ji laylayenên peywendîdarên hikûmî ve rêgirî lê hate kirin. Me jî daxwaza xwe bi hedef rêveberiyê nehiyê. Paşê rêveberiyê nehiyê nizanim kitab fewran neda me. Kitaba me firê kire asawîşê. Yani du rojek li asawîşê texî bû. Firê kire carek dî firê kire nehiyê. Nehiyê du sê rojek gîro bû. Teqrîben nêzika bûne şeş heft rojek texîr bû. Dîmahiya vê kitabê her daxwaziya me qebîl nekir em firê kirîne qayimqamiyê qezayê. Em biçine dev qayimqamê jî îhtîmal e me firê kene muhafizê. Biçine muhafizê jî îhtîmal e me firê kene yanî edekê dî. Serperiştiyarên vî projeyê dibêjin, Elşîna ku hikûmet harîkar bî digel projeyên xêrxwazî, berûva jî astenga bû dirust ket. Demekî ji da ku desthilat bi erkê xwe narabît û pêtiviyên seretayî bo xelkî dabîn naket, nahêlît xêrxwaz jî destê harîkariyê bo xelkî dirêj ken. Em rabûn bi dabeşkirina çend dehan hezar lêtrê di gaza spî li ser xelkekê pêtivî û kemderamet û xelkekê bêsemiyan û di bernameyê me de bî em evê harîkariyê bigehînine devera Amêdiyê. Lê hikûmeta bîte rêgir li me, dezgehên peywendîdar yên bine rêgir li me ku cihê destxweşiyê li me bikin, ku cihê rêzlênan û supasiya me bikin, dê bine rêgir. Baş e eger hîn nekin, bihêlin em bikin. Xelkekê pêtiviya bawer bike, çêdibît rojane gelek têlefon bo me tên yên devera Amêdiyê çimkî me nav nivîsayne. Em dizanin hindek mal yê tên niha de êk lêtra gazê nîne bikene sopa xwe. Rastî ev xelkê gelekê pêdiviye û Wesa ev yanî wacibeke li ser milê desthilatê hikûmetê ku pêtiviyê di xelkî dabîn ket yê zistanê neftê bi seretewzîye ket. Madem me ku bêjinê bi diristahî pêtiviyê di xelkî bi diristahî ye ku bêjin nayêne dabînkirin xelkê pêtivî ye bila bihêlin xelkê dî mesela xêrxwazeke keseke vi erkî rabîtin. Di ev xelkê bi rastî bi menteqeka yanî ya sor e gelek dewrbêrê te hemî çiya ne hemî befr e yanî menteqeka gelek geleka sor e eger ev nefte neyê te tewzîyekirin ev xelkê ku bijîne di sermayê de ku bijîne rojê xwe derbas ketin ev jî tezîbeka nefsî ye bo xelkî. Projeyê Pêşewa û Dezgehê Bexşîn viya malên xelkê pêtivî û destkul devera Şêladizê di werzê zivistanê de germ ken. Lê ji layê desthilatê ve rêgirî lê hate kirin. Ev e jî ya sênîn e bo desthelatekê ku gaza spî ji Iraqê wergirît û bi tenê 200 lîtrên gazê 55,000 dînara û bi minet li ser xelkê deverên sînorî dabeş ket. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, devera Şêladizê.